شبر برنایا بله و استراتژی از دیاری مالباتا نسیپی الچن مالباتا تاج سرتاش مالباتا محمد زکی اوغسوی مالباتا خجی اویانق و مالباتا محمد پنار دکم جبرکو به تایبتی جمرا پیام شیانده بود کرم کن اجی و استران خو دیاری وام کرم کم کن امجی سلاوی خو زوانا پشکش کن سلاو رجبو همی گوداروان تماشاوانان تو سوری کانی وینه تیره جاروجه جانا برینه تو سوری کانی وینه تیره جاروجه جانا برینه اسوی سوره بوهارا جینه و دلو ملا تجینه بخوینه اسوی سوره بوهارا جینه و دلو ملان تجینه بخوینه صبر و دلخواست و امد بینه هم سوزم هم ساز رونق و جینه صبر و دلخواست و از دبینه هم سوزم هم ساز رونق و جینه دشتا حیاتی وامد خندینه دیلان و سما لدگرینن دشتا حیاتی وامد خندینه دیلان و شاهی لدگرینه صبر و دلخواه بجی سپاس کنج بو سترانه و گلی تماشاوانان هم جاردنه لهم بر اکران نونه گلی گوداروانان جاردنه از بارم دنگ مته و امتی ساجی سلاو رزوغا پیشکش و حمیت کن جبو گودار کرنا و جبو تماشا کرنا و احمد کسین مثلا مالباتا و دا کسین کو
müzik alakadar da bin xeyni te ne? Belê. Ki Kurên metê min ew bi müzîker alaqedar dibin. Yek tembûr lê dixe, yek stranbêj e. Yani zêde enstrûmanê yani ew ew tesîra wan ser tenî ne yani nefse te gava nego xemgîn. na tesîra wan jî hey lê piranî ez dikarim bêjim xelîl xemgîn. Yani ji ber ku zêde ez li cem wa nemamim. Lê piranî xelîl xemgîn. Ya brastî jî mesela mamoste Xelîl Xemgîn koma berxudan endamê wî ewana hemî müzisyenên Kurdê ku vî karî dikin mesela ji wan îlhamek mezin girtin yani hinek hunermend dinê jebûn ku wisa îlham dan vî gelî û stranan gotin ama koma berxudan ciyê xwe cuda bû yani taybetiyekî wî hebû ha. Yek stranekî wî derdket herkes digot wek ew stran jî bi wan strana şayê mezin datin. Demek ki komek me hebû ji xwe di komê da hevalekî xelîl xemgîn bû, hevalekî Ozan Seydxan bû, hevalekî dengê wan her rast Be. Zafer wan ardoy ne? Na ne Zafer wan, hevalê Hecî wan. He. Tu nas dikî, hevalê Semîh. İşte digot tu hevalê xelîl xemgînî, ji hevalê Hecî re digot tu hevalê Seydxanî. Ji ber ku hinek dengê wan dişibiya hevdû, ji bo wî millet jî werdigotin. Hinek ew wî ji wê tê, ez dikarim bêjim. Yani tesîra wana heye te. Hey, Dengbêj hene? yani dengbêj tu neyî. Çawa dengbêj tune? Şilvê dengbêj hene ama. Şilvê dengbêj e. Xalê Mehmed nebêjî te. Xalê Mehmed ew jî zilamê xaltiya min e. Lê ez qet dibin tesîra dengbêja da nemam. Yani min dengbêja jî godar nekir. Yani rastiyê bêjim. Lê tenê Şakiro yani min ew dike. Dikibin tesîra xwe. Lê dengbêjê din jî zêde ez ew nakim. Lê tu yê niha bêjî ya tu behsa dengbêja dikin, tu nihal mala dengbêjayî û tu çawa tu neketî bin tesîra wan. Yani tiştek wisa ama dizan çawa. Niha birastî jî yani dengbêjî ji xwe hîmê muzîka Kurdî ye. Yê ku dixwaze muzîka Kurdî bike yekem wî godar dike. Bu wana hinek tişta fêr dibe yani. Eger meriv wê felsefeyê nizanbe, o felsefa dengbêjî nizanbe, merivan godar neke, yan ew gavê tu nikarî ne derwêş û edilê fehm bikî, ne dikarî memuzîn fehm bikî, ne siyabend û xecê fehm bikî, yan tiştekî wisa teke. Ji ber ku wana salên borî hetanî îro ji me re anîne. Bu wan strana. Mesela Xalê Seydxan, cana em çin mala dengbêja, tu dizanî mesela Xalê Seydxan wexta Hiso Nûrê dibêje, Hiso Nazê, bi rastî jî însan dinyakî dinê dibîne yani. Hiso Nazê da wextê dibe çemê Evdalê, wextê ku wê Hiso nexweş dikeve, diçe ber çemê Evdalê jêr holgek çê dikin li wir dimîne, piştî wî Hiso ji Nazê re dibêje Nazê yani te helaliya min e ama ez miteber da ji bo ku tu herî ji xwe re jiyanekî nû ava bikî yani hindî tu xêrek miştera tune yani ji ber nexweşiya wî. Yani heqeten jî di dengbêjî tu dinêrî dengbêjî tiştek cuda ye. Ji ber wî jî yani meriv dibe dengbêja godar bike, pir godar bike. Yani hinek ciwan hene godar dikin ama gotina piçek zanim Caferek me hebû. Hedî dizane ew nesekinî zêde. Ama ana birî wî jî mesela wisa kilamat dije. Cafer mesela te got yani nesekinî Cafer piştî ku dest bi tembûrê kir dengbêjiya wî jî hat xera kirin. Yani hinek ez bawerim dibin wê ew ê de jî ma ket arê tu zanî. Yekê ku dengbêjî bibêje dibe yani godariyê muzîkê dinê neke dengbêjî tenê godar ki Ahmet. Yani godariya muzîkê dinê jî bira bike lê heger ku dengbêjî dike bira dengbêj li ser dengbêjiyê xwe pêş xe. Wisa dibe. Yani ez kulamek dengbêjî bêjin. Kawerin. Kora çayan bêjin. Kîja deng mamoste? La.
Kuratçaya ve le tape karse Agundino Kuratçaya ve le tape karse ويلا كل تبكل بكامي مالا مامي دعوة واخلص لي بس وي امان شعري اخي امان شعري وي امان شعري وي امان شعري اخي دردي الشعري وي من بويا وي دنكا شعري يا اخي لو كدنا شرع السري ولو من جوزا كردنا شرع السري ولو من جوزا والله يروح شرع السرين دانا السري وبكاء تزا وعمان شاري اخي امان شاري وعمان شاري وعمان شاري اخي درد الشاري والمن بويا ودنك جاري اخي هاي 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 سپاس ساعت واجی خوش بن یا تشتک دین از بپرسم یعنی تماشاوان من نظام چاوا دبین روشا ما چاوا چه ببرن تدی مگو تم وقت پشگریل بدرینه کسی این کل کولانا موزیکی چید کن اون چاوا دبین yani mesela امانا لامه دیجدنرن گلک دران millet gitarı van deste van dane, saz van deste van dane, şkora stran da bejin. Tıkere de cikinin çavat binin. Yani jibu van, jibu peşaroji çi difikirin? Evveli da kolana müzik çetkin tiştek başı gel kinge redadıçe müzik gudaritke. Yani müzike dedin heskirin gelir ha. Ya o tiştek başı. Yani le Ahmet'de tiştek le usaşıcı be daha baştır çedi be. Yani seri evkri ama tişteki başı. Mesela küçeka hüneri hebu. Bele. Yani hani hüneri küçek kafe bu. Yani lüve dere hüner be çekirin. Daha peşaroje da. Daha baştı be. Ne usta? Demanu ve bu şu xabat nusa hebu. Pişti demek ki ev xabat yani lur hatta ravestandın edi vaktine bu küçeğen kafe. Küçeğen kafe. Evet. Ya az mesela az avada fikrim tediyem millet gibi salan ne garbu saza xob xostan ne garbu stram bu gota ne garbu govenda xo azat bigirtana emj astaki hatına astaki bu xurtkirna vi kari ez dibejim yani bu xurtkirna hüner bu peşe vekirin mesela hünerek azat li kolana tekirin gelek kes dike dibe merveneki pişkiri luan bikenirsa peşeyan ve bu ku hakikaten ji kolana mesela stram be gotin şura dengbejek runi bibeje gelek bala insana bu kişine gelek hoştur yani serviyaz dibe müzik usa te hiskirinji yani redadıçe yani ne kare serho ev kusa berdanke disekne gudartke godartken ev da tiştek hoşe gel hindi müziğe daha hestke dedin hiskirin müziğe kolana çetkim mesela kafeye vana
Yani Naberanda kolan, farkçe. kolana Tikija baştırdı beni. kolan daha baştırın. Her diğer jigela müzik çetkin. Ama yeki pere xodçe müzik Godardke. godardke, yeki bi pere pere godardke. Yani heste kija daha baştırdı beji. Yani için pera godardkin, daha heskrin tecmanra ama dene daha hoş yani. Usa او dilda او müzik dilda tegotin. Tiştek yani bra program bixades pere xobistin derken binin. Tekal kolana leğistiye. Kolana Sen car mısın? leğistime leğistime vele nay biramın. Ne birat? Beli. Bat biramın ez bu tamam. Te tiştek sayed. Ne? Tel kolana le. Bu kadar leğiz ya. Te- Kolan yani. Acarek Abi leğist dinletiyor, hat leğiz biramın. diye. Zarek Baran leğisti him bu. bir amal serdeki konsere gebe her leğim. Mesela kolana leğistin tiştek ciddi. Kolan leğiz diye. Leğistin. Ahmet de. نها يعني من لێ نەخستی ji ber ku wê derfetê çê nebû heger ku wê derfetê çê bû belkî me jî lê xiste lê ji ber ku wê derfetê çê nebû niha beryadinê te behsa tiştekî kir te got mesela berê çawa stranê me em me nikaribû bixwendana lê niha em bi rehetî dixwînin rast e berê dema ku me stran dixwendin Yani em heci brahatı nakhoynin. rast, Strana dokuynin der hakkı onda davet bin karedine ten çekirni. berê ne wisa bû mesela dema ku em derdketin konserekî ji me repertuara me dixwestin digotin hûnê viya bixwînin hûnê viya nexwînin hûnê viya bixwînin hûnê viya nexwînin ji xwe me di repertuara xwe de me dê heb stran me hilbijartibû di repertuara da sê heb dima Siyah boş mu? erê sê heb de digo heger ku hûn van strana bixwînin em ê we bigirin yani Jimar digotin mesela bernamek içet bu digotin ek organizet ke digotin jimar kerema xwe kimlikê xwe ikametgah xwe Bele. nüfus cüzdan sureti paşe stranek kune bibêjin Tirkiya wî bergera wî ya Tirkî jimara bişin em ê vana bidin emniyetê paşê vana dibirin emniyetê emniyet digo eviya nabe eviya nabe îja me jî hemî strane gelerî kije Ayşe Lele, Lolo, Usa, wan strana çi be? Me wan strana Heta dinistanda. te bîrate teyir me şevek li şaredariyê çêkir ji bo ew ê. 2003 ya. Ji Jefrat yapmış. Ji bo Dicle Fratê û sersal bû. Ere. Sersal bû. Sersalek. Wê demê dema hinek stran hat xwendin fîşa cihazê hat kişandin. Nizanim te dît jêla emniyetê ve hat kişandin. Go em vê tiştê qebûl nakin. Hûn nikarin vê tiştê bixwînin. Lê dîsa jî me bê cihaz wê çavî me xwend. Yani ez ve deri peşkeşman bu. Evet, Ezan peşkeşman çünkü bu. kota de ne usa matına xore tak bidi gotin sersala pirozne paşatın çıma peşkeşan diye. Erê. Perskirege usta farz edene yani em çubuna bursa evek gel tamaşavan tedi ne ki tişten seri me de darbas be em bibejin. Sala nota hafta da bu emin dij Ahmet Koçber bu nem çubuna. Bername gil bursa yani salona ki harimazın nezi 5000 insan dikkat ve salona davet bu. Hayvana davet bu. Çünkü ne der bername? Pişti bername kadiya polis adora megirt. Tamam. Gotun herkes kimlik yok der. Bizi go kes kimlik yok der nahe. Gotu çima usat veş. Go ek windigarın azım yani ne havalın. Ne kimlik yok der kız davan. Gota tamam rastı. Tuvara bravo bemin. Az haft roşdan ben çabdım. Tabii yani gelek caran hatî serê me. Gelek caran van tişta gerek me kamçı bikin em karê xwe baştir bikin. Lê dîsa jî em ji wan ew ê wan netirsiyan em heta vê merhelê em hatin. Piştî vî jemê berdam bikin. Em stranekî dinê ji te godar bikin. Kîja deng Ferhat? Stran mesela amade jî bikin yekê hevalê ku stranên bi zaravayê Kurdiyê dinê jî soranî zazakî zanibin. Soranî Zazaki karın bêjin. Zazakî ve ez ê bibêje jî bi soranî dimilkî ev bêjim. gavê. Tamam. Gelek baştır. Kerem kin. Tabii hatta ne tableta xwe vekî. Ew çax ez bêjim heta ku ew Ne var ev bibêj tamam. Tamam.
Dewi, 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 ورم سر بیا خوی Dewi, ورم سر بیا خوی چای بر بنا چای جینا چای بر بنا چای جینا درد تو چکو ماره نوینا درد تو چکو ماره نوینا Nanemi germud o et serden o Nanemi germud o et serden o Lavki çerayen o aslan yaremen o Lavku çerayen o aslan yaremen o Hevra bize Çayı ver bana, çayı jiyena Çayı ver bana, çayı jiyena Derde toçko marine vena Derde toçko nare vena Usarna o amo verde Usana o amo veri verde Çay kutatena usarayena Çay kutayena usarayena Çiko sebep çiko Cirani ramana Çuko sebep çuko Hevalin amara Çay berkena sona Dunadım ara Çay berkena sona Tunadım ara Çuko sebep çuko Ciranin amara Çuko sebep çuko Hevalin amara Çay barkena sona Tuna devmara Çay barkena sona Tuna devmara Emkan haber nedeni soranı berdam bikine. Kerem ki. Repertuara me frey her zaman Dedim hatta şevak hiç karın berdam. Erim kanun berdawam Bahşe nevizin berdam bikine. نه حتی شفقه اگر کوم بردوام کن و مالباتا گل تیوی و بیجم مالا وطنه یه هر مالا خواه Hadi. من او کسی همو روژه جیانی امرا بفراشه با کرینی نانیس بی با کرینی نانیس بی امراج دیسا هاتومده هیجین هیجی امراج دیسا هاتومده هیجین هیجی جیانی امرا بفراشم جیانی امرا بفراشم
لم نكري خاونينم لم نكري على يكم بنغاوة بينو جرو على يكم بنغاوة بينو جرو هيدات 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 لم بازوره برحمده جيان ارزان ترلنان لم بازوره برحمده جيان ارزان ترلنان سپاس خوش راستی جی تماشاوان هجا برنامه ام هدیدی بر داوی وطن دمی ما هندک یعنی مایم دبیجن از 20 دقیقه وقت ما 20 دقیقه دجا می سترانم بیجن وستان بکن yani tçava gelek pırsa bun rast pırsın ku yani em dixwazin bivine bersif me dixwaz devam pırsa ama hinekî jî ji ber wext hinekî jî em dixwazin vî karî bi muzîkê em bimeşin ji ber wî jî em wisa dibêjin yani stranê soranî li gor stranên dinên gelek naverikê xwe de dewlemendiyekî wan heye stranên Kurdî hemî hene ama mesela Zazakî Soranî yani Dimilkî û Soranî Aliyê Hewremî mesela qirikekî wan ê cuda dixebin di stranê xwe de ya we godar kiriye ez barim rast gelek gelek cudayiya stranên Kurdî hene hemî stranên Kurdî jî bi naverokên xwe bi gotinên xwe gelek xort û dewlemend in yek jekê xweştir e tema wan yek jekê cudatir e yani tiştek wisa Ferhat Rastı böyle. Tu Tirkî jî dibêjî mesela strana Belê. rastî dibêjim yani Belê. ferqekî dibînî ne wisa nava wan de Müzika Kurdi yani daha profesyonel ya. Yani Türkiye'de devşinya gela müzika gela. Vana devşim ama eme Kurdi Sorani Zazaki Dimli. Yani vana şey bir kevxeş şey müzika beri profesyonelce. Mesela- Anka le çedibin avxa profesyonel nasıl? Stranê wan ê ku Kurdî tedî Kurdî bûne rastiya xwe paşê Belê. birine kile Tirkî Belê. mesela tu naveroka stranê wextê ku Kurdî te dibêjî Tirkî dibêj ez smerim biçim ölürüm sen için mesela tu Kurdiyê dinin havaye vaye vaye Kurdî daha mala xweş e. wan de vereye navê keçkê nizanim navê wê jî heyşwe tiştek wisa Lorke, klame lorke ji usa tego Kurdi proxeş. Türkina Kurdi proxeş. Can ez dvejim, van klamas Kurdi dvejim, Türkina vejim. Neme me wextê Rastî. mesela ji bu şaya strana me xebatek dest pê kiribû ez di bê şawiya repertuarê de dixebitîm wextê me dest pê kir min ber ya wênek amedekarê bi nêzî 300-400 kulan min top kiribû li Amedê wextê me kemê dixebitîn di wê demê de min gelek top kiribû paşê em çûn İstanbolê ez genim Bilend Çiya Turan hevalê me dinê em li ser sekinîn ya me çiqas dinêr te stran gelek stran mesela Xanemîr gelek stranê wan Kurdî bûn yani wextê lêkolîna ku li ser stranekirine li vê derê gerekî dest pê kirine Belê. di wê gera xwe de li Kurdistanê yani çûne kîja gund kîja bajar geriyane di daweta da tiştê bala wan kişan dibe ya me tiştekî bala me kişan bi hezara însan destê hev da stran digotin o hemberî wan jî wan strana li wan dizivirt yani digo qorakî wexwezayî çêdibû tiştekî cuda bûn ecê balkêş bûn li ser wê jî mesela wan strana hemî gotinên Tirkî lê kiribû Sen ne tane
dawetan da mesela lehela dema diçin çolê serert tişta berev dikin ya. Wê demê jî Kurda Erê. vakti paleyê kirine, vakti çune nav baxçê xwe, baxçe Heta dîmenê wan kulandine, jî henin. di gelek Evet. mesela çune genim çandine, Evet. li ku derê xebitîne li wê derê stran xwar gotine. Hemî karê me bi stranan pêkatiye yani. Çune aş vakti arvana biye stranên genim gotine. An genim hûr kirine, stranên genim gotine. Wisa çandekî wisa dewlemend e Ya rastî müzik jiyan avan da xwanî dikiş xwe. Stran gotin tiştekî cuda yani ji bo me û hem jî xurtir pêkatî. Ev zî yek stranek bêjim. Belê belê. Paşê nexêdin nebêjin. Estağfurullah. Ew gavê em wê şevê bibêjin, wê şevê jî gelî temaşevanan ê ku ji min jî stran xwestine hene yani biborin nizam yani ev navaroka bername çi bû min ji nizam ez berî dibêzim ji bo filan kes dixwazim ama ez bû malbata xwe ji bo dêw bavê xwe hemî xwişk û birayê xwe ji bo wan dibêjim ji bo xarzê xwe Ahmed û Mahmud ji bo wan ez dibêjim taybetî jî ez destê diya xwe bavê xwe ra misim yani çend me qediya me hevdûne tiye bavê min jî wisa telefonê em xeber din anca yani ama bavê min ji bo ku ez bime stranbêj gelek piştgiriya min kir yani. Kedawîl ser min zêdetir e aliyê hunerê. Pêşiya min girtiye. Na ê min pêşiya min ved kir yani. Ê min wî warîda jî alîkariya min kir. Em jî strana bilend wê şevê em bêjin. Em vê derê jî silavê xwe ji bilend turana dişînin. O ji bo albûma me xebatekî mezin kir hevalê me turan ya piştiran û hevalê me dinê Hecê Kom Azad Şîlan hemî xebatkarên Dicle Firatiyan spas dikim ji wan re silav dişîn. Wê şevê em dibêjin. Çaralimin bombe barandın en yaşer destenim abu Çaralimin bombe barandın en yaşer destenim abu Berçekirin canı beden amin en yaşer destenim olur Berçekirin canı beden amin en yaşer destenim olur Ve şer şer giram bu Ve şer hayal berxwedan bu Ve şevesteni teni mabu Ve şeve heval heval Ve şeve şer şer giram bu Ve şeve hayal berxwedan bu Ve şevesteni teni mabu Ve şeve heval heval
گلیت یاری بر خودم بود سترک شب شاهد بود گلیت یاری بر خودم بود سترک شب شاهد بود همه سکرن آخا پیروز دیرو کتم جیان بمون همه اسکرن آخا پیروز دیرو کتم جیان بمون و شب شهر گرام بود و شب خیال بر خودم بود و شب تنی ما بود و شب هوال و شب شهر گرام بود و شب خیال بر خودم بود و شب تنی ما بود و شب هوال و شب شهر گرام بود و شب خیال بر خودم بود و شب تنی ما بود و شب هوال سپاس دست و صابه گلی میمانه gelek خوشه سترانه کی Yani بهست مرov dibin tesîra wî dadim yine. بهست داد yani sandın navale bilend براستی gelek li ser sekiniş bu ve سترانه em ji bu kedayı spas dikin سترانه ki med albüm da cidabiye ki em li vedre slavê xwe ji mamosta Lokman ra dişînin ew çend pirs dipirsî me wan da hevalê me Helîm Halime Ömerî. hemî ketkaran slavê xwe ji wan re dişînin ji bo piştgiriya wan hevalê me kameraman jî rejî masa teknik hevalê ji xwe de ketin ama em çi bikin vê saetê 2 saet bernamek şandin û saetê çekirinê yê ku me godar dikin yê ku di radyoda da me godar dikin em ji wan re slavrizê xwe dişînin bi rastî jî me serî de jî gotibû ev bername bayê bakur wek bizan bi hevala Songil û dinasin ji ber ku hevala Songil nexweş bû me jî wek piştgiriyek em hatine vê derê me got em bername berdewam bikin em tîsa jê ra dibêjin derbasbî ve Xwedê şîfa jê re bişîne em wî dibêjin yani godarvanê me jî kêmasî me be em lêborîna xweşve dixwazin hemî godarvanê me ê ku li vir ê ku li derveyê welat ê ku li welat me godar dikin em ji wan re tevera silavê rêzê xwe dişînin tê çi bêje Ahmet Strana dawî ya? nahê wextê me heye hêj min re tiştek negot nava kîngê bêjin ez ter bêjim Tamam evçak. yani me gotem bi strana berdewam bikin yani pirsê ku me pirsî bi rastî jî em gelek dixwazin tişta pirsin gelek ama em naxwazin wisa bipirsa hinekî hevgûn ji ber ku bayê bakur dibêjin em ji bakur bayê xwe varê bikin Giranî ser em müzikê wisa de. ser strana û ser vêjeya Kurdî Stranekî xwe bixwînim strana ku min nivisandî li ser Ferhat Tepe. kerem ke Dema min jiyana yû xwend bi rastî ez yani dibin tesîra wî de amma. Yani min jî xwest ez ji bo wî stranekî çêkim. Ew stran ya koma jiyara ye her wekî ez jî navê xwe ji koma jiyara digirim. Niha ez ê vê stranê ji bo hemû temaşevanên me bixwînim. Vê stranê jî diyarî malbata xwe dikim. Malbata xwe ji bîr kiribû. Ez diyarî wa dikim. Strana me ya Bedlîs.
بدلی سر نام فرهاد دورلو آخ دوره دلمن برنداره دورلو آخ دوره بدلی سر نام فرهاد دورلو آخ دوره دلمن برنداره دورلو آخ دوره برینامın nodune deverelo ah devere birinekji tüveneke deverelo ah devere birinamın nodune deverelo ah devere birinekji tüveneke deverelo ah devere. Spas xoş. Em hediye di me gotibe em tên dawiya bername. Rastî em gotinê wê dawî bigirin û em ê bi stranekî dawî li bername xwe bînin. Ji bo temaşevanê me û godarvanê me Ehmed tiştek hûn dixwazin bibêjin. Ji bo ku heta vê saetê me temaşe kirin an jî me godar kirin em ji wara spasê xwe dişînin. Yani ji xwe stranê ku me got ez bawerim ecibandinin. Dîsa jî ez silavê xwe ji wara dişînim ji bo kesên ku me godar kirî an jî me temaşe kirî. Hêvîdarim her rojên me wisa bi kêfxweşî wisa bi stran derbas bibe ne ku bi şer bi girîn êdî biradayîk negirîn. Yani em dixwazin êdî her rojên me wisa derbas bibe em di vî hêviyê de ne. Evet. Eji temaşama xora dejim. Bira müzika Kurdî, bira nav malbatê xwe da bidin godar kirin. Kîngê wisa bidin godar kirin, sebê piçûkayê da xwe da hîn dibe ya, daha hes dike, daha dikeve dil, ew daha baş dibe. û çiqas destê wan de herin bira müzîkê re alaqadar bin, bira herin kursa müzîka akademiyê mayê sazî me, bira herin kurs bigirin, cîkî da dest bikin û malbatê xwe re, hevalê xwe re, şagirtê xwe re silav dişinin. Afas. Spas. Kerim. Tiştek ku ez jî bêjim ji temaşevanan sazî û dezgehên me yani dîje firat û aram û cigerxwîn
برا زارکی خو بشین نور جبو دخوازن که چند کردی پیش بکوه او جی کان دوی عالی کار ببن تشتید بجم وره برا اکادمی و سازیه ما برا خودی درکبن و سلاوا دشینو جه اول آخره آخرین برو جه اولیوی معلومات خوی سلاوا دشینم ام جی لبه درجه آخرین برو را همی وک خبات کردن چند دونر ام جی را سلاوی خودشین ام دبجن انشالله دمک نیزداد نام مدا بمورن تسا تبلیمه ام هفرا سترانه آزادی و آشتیه به هفرا بجن گلی تماشاوانان ام هدیه دی مگوت میم هاتنن داویا برنامه خواه دیسا جی بو گودار کرنا بش بو تماشا کرنا و ام سلاو رزوغا پیشکشی و همیات کن تایبتی جی هنک سلاو از ببجم اول ما دنز اسمر و مالو حوالاوی سما و ممو کریم اسرا جبوان از تایبتی سلاوی خودشین احمد کوم آزاد گلک کده گلک احمد درباسون yani پر احمد درباس نماز همی حوالا سلاوا دشین جبو گودار کرنا و جبو تماشا کرنا و جم سلاو رزوغا پیشکشی و همیات کنم ستران داوی بجن شیرینا منم بجنم داوی لبرنامه خوابینن دیساجی ده برنامه بای باکور دا مگوتو بهم شونه حوالا خو سونگل دال ودرنل سناو سونگل سناو همی خبرگارن özgür gün TV özgür gün radyo ام جوارا دبجن ایوار باش بمن خوشیدا سلاو رج بو همیه و ام دبجن سترانا شیرینا من وربا من وربامن شیرینامن از بحالم وربامن گوتش من باور نکی نایدیت نامن بشتی از مرم تو قط نکشینامن شیرینامن وربامن شیرینامن از بحالم وربامن Ötüş men baver ki nayedit namen Bişti ezmerim tüket nekeşi namen Şerinamın çarenine Delalamın navu dengin cerduğeyne Sebeba ku evdilaj buyt evine Her tim be havaru bakhinun azine Şerinamın verebamın Şerinamın ezbihalim verebamın Gutiş min baverna ki nayedit namen Bişti ezmerim tu qet nekeşinamen Şerinamen verebamen Şerinamen ezbihalim verebamen Gutiş min baverna ki nayedit namen Bişti ezmerim tu qet nekeşinamen
رالنایه دستگیرم دین و هارک بردم دنیایه شیرینامه وره بامن شیرینامن از بحالم وره بامن گوتش من باور نکینای دیت نامن بشتی از مرم تو قد نکشی نامم شیرینامن وره بامن شیرینامن از بحالم وره بامن گوتش من باور نکینای دیت نامم بشتی از مرم تو قد نکشی نامم Ayakete to ve şiver bir